Êrîşî gundê Mesîhiya kirin. Em Kurd û Ereb giş biran in. Ev komê çete ji taliya dinî hatin wan me ji hevdû tefrîqe bikin. Niha em xwe Til Temirê ne. Ev heyî du rojê me em di vir de ne. Em şerê van çeta dikin. Ji ber ev çetana ne şerê bes Kurda dike. Şerê hemî milet ên ser erdê Araka dijîn şerê wan dike. Û xwe sileh herî giran li ba wan heye. Ji ku ji wan tê em nizanin. Çi dewlet dide wan em nizanin. Heta şerekî hovayî dikin. Xetefû l-ahalî, sereqû l-biyût. Xelk revandin, mal talan kirin, komkujî kirin. Hemî kiryarên li dijî mirovahiyê kirin. Ehna lik zey îna mûmoto û kfeyşîna. Em li vir in û em ê li vir bimînin. Heta dilopa dawî ji xwîna me. Kîto lêbên.